Rewşekî dawiyê li Sûrî tê jiyankirin rewşekî wisa diyar e. Esas berê jî Sûrî sehakî sîraa bû. Yanî gelek sîra li ser Sûrî tên meşandin. Ji bo wêna jî ev sîraê hanê di roja me îro de xwe zêdetir kirine. Meselen şerekî di navberê hêzên çekdar û hikûmeta Şamê de, dehfdayînekî kî ji derve tên meşandin, tedexilê dewleta Tirk di hundirê mantiqê de, ev ya hemû di nava Sûrî de bi xwe re krîzekî da avakirin, bi xwe re em bêjin çatişmeyên pir xurt dan avakirin. Heta em bêjin gelek mesela em bêjin bajarê Helebê bajarekî kî di nav çev û rojekê de hat girtin. Gundewarê wê nehatin girtin. Niha meselen em bêjin hêzên çekdar bi alîkariya dewletan Tirk di hundirê Sûrî de hereket dikin yanî yan de em bêjin bi lez gelek em bêjin belde û mihafaza Hema jî xistin bin destê xwe de. Niha jî ber bi Humse diçin. Ji bo wêna jî asas li ser Sûrî em dikarin vêna bêjin gelek pevçûnên kî ne tenê bi gelê Sûrî bi girêdayî, ne tenê bi hikûmeta Şamê bi girêdayî, asas ji derve jî bi girêdayî di hundirê Sûrî tê meşandin. Asas pevçûnên derve li ser Sûrî zêdetir tên meşandin. Ji milîkî de em bêjin dewleta Tirk, ji milîkî de em bêjin hêzên Îranî ya, ji milîkî de em bêjin dewletê Rûsya. Yanî asas di hundirê vir de em dikarin bêjin ne pevçûna dewleta Sûrî û û hêzên muhalif in kî wekî tê gotin kî hêzên muhalif zora wê biriye ne bi vî awayî hanê asas mudaxilakî ji derve li ser Sûrî hatî meşandin. Ji bo êna jî ê me wezîfa me li vê de çi ye? Ev ji bo me pir girîng e. Hilbetê em naxwazin gelê Sûrî gelekî em bêjin di nava êş û koçberiyê û tehcîrên pir mezin de jiyan kirin. Em hilbetê naxwazin carek dîtir gelê me vî awayî hanê jiyan bikin. Bi taybet em niha bêjin wek hêzên parastinê, wek hêzên YPJ, wek hêzên Qasadê kî li Bakur Rojhilatê Sûrî de erka me çi ye? Hilbetê, erka me ev e, kî me bi sala gelê xwe parastiye. Me bi sala nehiştî kî gelê me ne çandî, ne civakî, ne ne siyasî, ne leşkerî, ne têkev bin em bêjin desthilatdariya ti hêzên dîtir. Dixwazi bera hêzên em bêjin desthilatdariyên derve bi, dixwazi bera hêzên kî xwe bi navên Dîn xwe din xwe din îfade kirin bira ev hêzê hanê be. Îro em jî vêna dizanin yanî hêzên Cebhet Nasra dibe, ev lîwa êkî Cêşil Wetanî dibe, ev ne girêdayî dîn in yanî em vêna baş dizanin kî vana dehf dide li ser axa Sûrî ewqa çe pevçûna bidin ava kirin. Ji bo êna jî ême ya erka asasî, erka mezin kî rastî em tevahî gelê xwe biparêzin. Gelê me li kwî de be Em wî gelê xwe biparêzin. Meselen em bêjin li asas em di tevahî Sûreyê de destê me bigihê kwî de em dikaribin gelê xwe biparêzin. Bes îro wekî em bêjin axekî em li ser me em li ser jiyan dikin pêwîstiya vê axê heye kî em dikaribin vê axa xwe nehêlin kî carek dîtir têkev bin destên desthilatdariyê de. Ji bo wêna jî Wek hêzên YPJ'ê, wek hêzên Qasadê îro me heme hêza xwe xistî nava istinfarikê de kî li kî em dikaribin li himberî van êrîşê hanên bisekinin. Tevahî hêza me di hazirtiyê de ye. Tevahî hêzê me cê xwe digire û em dikarin bêjin wek bajarên Dêra Zorê, bajarekî kî rastî jî merov dema lê meyze dike yan mirov dibêje ew qeysa bajarekî kî Kul û êş xwarî yanî bînayetekî wisa tê de pir zêde saxlem mayî nemayê yanî pir cêde kêm cên kî em bêjin saxlem mayê. Ji bo êna jî em naxwazin carek dîtir dest dirêjî vê civakê bibe, dest dirêjî unûra vê civakê bibe, dest dirêjî vê çanda vê civakê bibe. Ji bo êna jî me wek hêzên YPJ, me wek hêzên Qesedê me xwe li vê de xwe bi cî kir yanî di bajarê Dêra Zorê de bi Kî berê jî gelek beşê kî em dibêjin di bin serweriya yan de em dibêjin di bin parastina qesedê de bû û bi xwesteka gel ev tiştê hanê hat çêkirin. Yanî gel bi xwe dixwaze ji vê rewşa kî heyî xilas bibe. Ji bo wêna gel bi xwe dixwaze kî em bêjin quwetên YPJ qesedê derbasî van mentiqa bibe û bi rastî xwe di bin hîmayeta wê de biparêzin. Ji bo wêna jî wek hêzên Qesedê dibe, YPJ'ê dibe, me li gor bangawaziyên gel, li gor daxwazên gel. Me xwe gihand van mantiqekî hîna me xwe negihandibûnê jî me xwe gihandê û niha tevahî hêzê me him cê xwe girtî û him di hazirtiyê de ye di her wextê de li hemberî êrîşekî kî were kirin di wê hazirtiyê de yanî asas ji bo me paristin asas e yanî ji bo wêna di hazirtiya paristina gel û axê de ye û bi taybetî em vêna baş dizanin wek hevalê jin jî yanî em vêna dixwazin yanî tevahî dayik, jin, keçên kî di hundirê vê civakê de kî rû bi rû li hemberî dest yanî destdirêjiyê neyên em van jina biparêzin. Ji bo wêna jî tevahî hêzê me pir bi xwestek, pir bi daxwaz ji bo parastina xaka xwe, ji bo parastina gelê xwe ji biçûka bigire heta mezina bigire di nava istinfarê de ne û di nava hazirtiyê de ne û gelek cî jî bi dest xwe girtine.